Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Ji bo Rezoyê Osê. Vê şevê, vê şevê goristanên welatê min di xwîna min de diteqin. Vê şevê goristanên welatê min di xwîna min de diteqin. Dilê min Mîna sorgulekê li ber serê te, li ber keviya kêla te dipişkive. Çavên min, çavên min di agirê bêrîkirinê de ronahiyê dikujin. Çavên min di agirê bêrîkirinê de ronahiyê dikujin û destên min di asoyên xatirxwestinê de pûç dibin. Vê şevê ez bîranînên mirinê bi ava mirinê dişom. Bîranînên mirinê bi ava mirinê dişom û ez guliyên goristanên welatê xwe bi tiliyên bendemanê vedihûnim, vedihûnim. Ez vê helbesta Xerîbo a ku min li ser pilingê êsîr, Pilingê binê zîndanê Şêrê Îmralî di bîranîna Mihemed Şêxo de diyarî gelê Kurd dikin. Fermo. Xerîbo, berxê dayika min û kaniya û stêrk yên ku ji kenên te diweşîn, kanî ew tîrêj Yên ku ji ezmanên te dibarîn, kanî ew gund, yên ku li ser sînga te re diketin lo. Hînev latê dilşikestî mîna kemenceyeke dengzîz a hînên dayikên lawwendayî, keserên dayikên keçnedîtî li ber devên şikeftan dilorîne lo. Weylo delalo weylo. Birîndarê şer û cengan û siwarê hespê nêr ê kabhişîno li erdê qulemişkan dixistibûn feqan û dehfan û kurê kurda û lo evîna Edûlê çi bi te kir? Ez ne ji cîhaneke jûrîn de hatime, ne jî ji jêr. Lê min dîtibû ku li ber deriyê te her roj her roj karwanên rêwiyan nimêja xwe dikirin û bêbextiyê sîngê xwe talan dikir. Bu yekemîn car min dîtibû ku spî reşiyê bi dar vedike. Rastî ji nerastiyê re dadgehê li dar dixe. Çiyan jî Ra Mûsan bi ezmanan ve diteqandin lû. Cara yekê bû, cara yekê bû. Çawa wê navê talanê talan be, eger alafa dilreşiyê, alava bêbextiyê tîpên sayî ji kûrahiya dîrokê nekişîne û neşewtîne, Eger êgir û dûmên bi ser stranên Mihemedê Şêxû nexîne, eger bi ser helbestên Ehmedê Xanî nexîne, eger qirika Gulbiharê bi xenceran neqetîne û neçerîne. Xerîbo li çiyan li te digerîm, di binê zîndanan de li te digerîm. Bêhna te dihat û her der ronî dibû, lê min tu nedît. Ne jî kesekî tu dît. Di hêstira dayika min de tu raketîbû. û darên birînên hezar dîrokî berda bûn lo xerîbo. Eger tu mîvanê mala mîranî de vegere, eger wêneya te li ser neqşan hatiye kutan de vegere, eger rengên te bi brûskan ve hatiye vedan de vegere, eger te dayî pê mal wêranên xewnan lolo memo de vegere. Ma ma tê bîra te dema te digot hey lê cana bibe zana. Eger tu nebî zana naxumustiye di te gerdenekî ji stêrkan xemilandî bi ramûsanan. Da nînim ser serê te ti tacan, nadirûm bi pênûsa xwe helbesteke rengîn ku ji te re bikim ebeyeke sultanan. Kil nadim çavê te bi rejiya dilan, diyarî te nakim ti dîwanan. Hey lê cana bibe zana, bibe zana. Ev çend dîrok in, ti ji şevekî diçe şevekî. Ji birînekê diçe birînekî. Ji girtinekê diçî kuştinekê. Ma çend şêr di hundirê te de tê hiltên lo. Sirguniya rojê konê bi bextan fereh kiriye. Tavên heyvê bi girî kirine. Çavên evîndar mîna dizekan di ezman re difirin lo. Binêre çawa, binêre çawa çivîkên evîndar mîna dizekan di ezmanê te re difirin lo. Binêre çawa ev tîrêj di çiyan re direvin. Binêre çawa ev bahoz bi piyan bi zinaran dikevin. Binêre çawa ev gund li ser sîngê te re dikevin lo. Xemgîniya dîrokê di pêşeroja te de diçin ava, lolo xerîbo diçin ava, xerîbo berxê dayikê min o. Tehniya ku bi Ferat û Dicle neşke, dilê ku bi gulistanekê bi gulên rengereng kêfxweş nebe, ma ez ê çawa biharên vemirtî bi helbestkê vejînim. Belê. Helbestvanê Kurd Hêmin Kurdaxî. Ser sera ser çavan. Spas. Hûn jî hûn bi xêr hatine. Di vê bernameya Şeva Hicranê de, bernameyeke ku sedan sed dê bi adarê dest pê bike, dê bi êşên pir mezin dest pê bike, her wiha dê bi xewnên mezin û bi hêviyên mezin dest pê bike. Adar radibe ser piyan, dest bi çar piyan dike. Di serî de gurmîn ji rihê Kurd tê. Adar, adara koçkirina xelkên ku me ji wan hez dikir. Adara koçkirina giyanên Kurd û komkujiyên mezin yên nijadperestan, yên xwînmijan û yên ku nexşeya welatê me dabeş kirin, Adar, bi koçkirina Barzaniyê Nemir, destbirakê min Rizoyê Osê, hunermendê Kurd, bavê Felek Mihemed Şêxo, duwazdeh Adarê û şehîdên xwe û pazdeh Adarê û şoreşa Sûriyayê, her wisa Helebçeya mezin. Ya dilsoj û ya ku di şaneyên men de, di şaneyên me de bûkên xwe yên sava ber bi xatirxwestinê ve vedihinartin. Em ê vê bernameya xwe ya Şeva Hicranê ji ber ku îro nehê mehê yî, Nehê Adarê yê wisa sitfe çêbû ku roja koçkirina hunermendê nemir Mihemed Şêxo yê. Em ê bi Beha Şêxo dest bi bernameya xwe bikin û her wiha em ê hewl bidin di wê herikîna êşê de hetanî bi dawî bi we re bin. Hûn bi xêr hatine, hê min Kurdaxî tu jî bi xêr hatiyî ser sera ser çavan. Beha deng tê te Beha? Belê keke. Şev baş Rehîm tu çawa yî? Şev baş memnûn spas bo te. Belê Baha ji xwe dengê min jî hat te bi rastî jî şevek wisa li hevdû hat û nizanim çawa sitfak ji ku ji bin erdê ji min re derket û divê em îşev em bavê Felek jî bîr bînin. Meşa bavê Felek, kenê bavê Felek, qehra bavê Felek. Ez ê çi bêjim, ez jî nizanim bê ez ê çi bêjim lê biha bira serê me gişa sax be. Ez pir kêfxweş im ku ez bernameyê bi dengê te dest pê bikim. Fermo. Spas keke Ehmed û silav û rêz ji bo te û mêvanê te Wey sax keke bi Kurdaxî. Sax bi rihê min. Spas bo wê helbesta wîna jî bo hestê wîna. Û spas bo bernamica bernamicê te û televîzyona Ronahî TV û. Silav û rêz bo hemî temaşevanê Ronahî TV û bînerê wêna. Belê ba. Bi rastî gava gembê bîranîn keke Ehmed bîranîn kesek mirov ne ji bîr dike mirov di bîr tîne lê di baweriya min de ez dixwest ji îro pê ve em bêjin rojbûna Mihemed Şêxo ji ber gava 24 sal derbas bûne ser koça wî nare û em sal bi sal dibihîzin û em dibînin ku ew nifşê ku Mihemed Şêxo nedîtin bê çawa bi dengê Mihemed Şêxo şiyar dibin û bi dengê Mihemed Şêxo distirên û û berê xwe din gorestana Hêlêliyê û wîna û stranê wîna li hevdu vedigerînin. Dêmek em karin bêjin bê Mihemed Şêxo yanî nifşê berî xwe jî û di dema nifşê wîna de û nifşkî 24 sal derbas bûne û ez bawer im wê sed salê dî jî roj bi roj ew stranê wî nîge gi ana wek we pêşkêş kir ji me re çend hunermendên nû hatîbûn û em dibihîzin di medya TV de di medya me yê kurdî de ku çû hunermendên ku dest bi strana kurdî dikin dest bi stranê Mihemed Şêxo dikin ev tiştkî bi rastî cihê şanaziyê ye û ew tê wê watê ku Mihemed Şêxo Stran afirandine ku ew stran di dîroka Kurd û Kurdistanê de wê bimînin wekû çand wekû wê bibin stranê wekû klasîka Kurdî. Ev nerîna min e. Belê ba dengê ba dengê êşa me bû, dengê xewna me bû, dengê birînê me yên kûr bûn û ewî bi xwe jî em bêjin çiqeysî adar û çiqeysî êş kişand û. Ma ew ew Kekê Ehmed Ew ew wena di di berhemê wî diyar dibe. Ne hewcî Mihemed Şêxo ji pênasînê naskirîdir e û bi rastî ji pesindanê jî meztir e di berhemê xwe de dana xwe de. Ji xwe di hunera xwe de em bibêjin di wê çarçeweyê de biha tiştek tê bîra min û îşev ya her cara tê bîra te wan şevên dawî wilo min carê li hevdû diciviyan û Belê qurban. Îca carê wilo li min dinerî digot Ehmed ez zanim tu çi dixwazê. Îca aylê sebrê digot lo. Te ew siran ji ber kiriyê biha. Ê? Gava te lê dinerî tu jê ditirsiya. Erê ya navî çi ye? Wilo dinerî dinerî digot ez zanim tu çi dixwazî. Îca aylê sebrê hingî kêfa min jêr dihat wê çaxê ya. Û hîna ji jêr tê bêguman. Te ji ber kirî ya na? Wala me me gelekî wîna ji ber kirin. Bes min dixwesta di riya bernameya te Şeva Hicran jî Ez silavê bigînim wan kesê menî ku îro ez ez bawer im wê bi hezara çûbin ser goristana Hilêliyê. Herê wala min jê pê pehl man. Û min bi rastî min plan kiribû ku ez îro li goristana Hilêliyê ez hazir bim nav wî miletî de lê mixabin Derfet çênebû. Problêmên min teknîkî çêbûn û ez neçûm û îro li Amûdê jî silavê xwe jî digînim Komîta Bêbuhar ku îro li Amûdê li Li hola Seyran bîranîna Mihemed Şêxo li dar xistin. Ez ji wa jî spas dikim, spasiya wa dikim di riya bernameja te re. Wey sax bi. Destê wa sax be. Ez jî wa ye ez bi navê wa ji te re bêm tu sax bi. Spas bo te jî. Lê bi her hal bavê Felek di bîra me de îro ji bîra me narin ne hewce ye. Em behsa van çîrokan nişan bikin. Di riya bernameja te jî ez dixwazim û dibêje hezar hezar silav bigînim li giyanê wan pekrewanê Kurd û Kurdistanê tevayî û êmenî Piştî du sê roj dî 12 Adarê. Helkeftina ne ne nehemîn salvegera serhildana Kurdistana menî Rojavayê û bejna xwe jî li ber dayikê wan şehîda tewîn mixûz dikim. Tu sax bi ana tê ayla tê ay sebrê bêjî ya na? Kekê Ehmed baş e tu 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 sebrê naguhere bi yek strana dî. Ya nizanim wilo ti carê ji bîr nakim lo ewilo awila wî. Dronayî tê vê dir sebrê digot Ehmed Şêxo nî ez ne. Ya ez îro ez ez çi qey sîlê geriyam min nedît di di wa qorzîk morzîka de. Ma ne danîbûn me min lê guhdarî kir bi rastî min lê dimerî. Lê lê ji bo te ez ê bêjim baş e. Dest qurban de fermo. Hemî bînerê bînerê Ronahî TV Wey sax be de fermo. Lê lê sebrê min go wextê malê me lola bûn sebrê me lola bûn. La min go min û bejna zirav soz û qirar bi hev re dabûn sebrê bi hev re dabûn. La sala berê vê salê di nemazanim soz û qirarê min û bejna zirav. A neketin avê ne winda bûn lê Ay lê Hayde lê lê sebrê lê lê berxê bavo hey bavo. Belê keke. Of of. Niha wekîlê Slava û ji xwe pêwist nake em dîsa dubare bikin. Bavê Felek di rihê me de yê, di şaneyên me de yê, di bîra me de yê û di jiyana me de yê. Bira serê me gişa sax be. Serê zaroka û serê te û serê gelê Kurd. Bi navê xwe û malbatê û hemî hezkerên dengê Mihemed Şêxo spasiya te û bernameyê te dikim û spas ji bo we. Baş ser çavê min. Ji xwe helbestvanê me Kawa Şêxê jî ji xwe helbestek amade kiribû ji bo stranê bi navê Mihemed Şêxo ka em bi hev re lê guhdarî bikin. Di nava derya bê kelek ma heye ji te pêv kesek dikare tevî kulên xwe bistirê li ser porê xelek. Ew gewra tu li ser dibêje porê wê reş jî dirêj e li ser zozanê wê kitan e Kurdistan e ya çavbelek. Ew dilê tu jeb evînê me ji vê dinyê direvînê Diyara jînê û nesrînê me dibe ta birca belek. Li ser te şîn girê dane awazên te lê nedane Wek tembûra te xemgîn in Dicle, Ferat û Kelehek. Min dipirsî ji bilbila go çû seyrana gundê fila û got wê anha vegere tac li serî wekû melek. Newroz çava li te digerîne belkî bihar te bi xwe re bîne ew adara te têt bar kir belkî te şîn bîne gulek. Sed silav bo wî geyanî yê ji awazar bibû kanî timî dida nedigo kanî sed silav bo bavê felek. Bistirê bistirê dengê xwe hilde bibihîzin bajar û gunde tu çiyayê mey bilinde ji tîpên zêrîn tu rûpelek. Mihemed Şêxo tu namirî, tu di dil de cih digirî, mûmeke tariyê dibirî, vê dixe ji mûman gelek, vê dixe ji mûman gelek. Helbesta Kawa Şêxê bû. Berê hê min halê te çi hema baş be. Baş e. Baş e. Bo Mihemed Şêxo bavê Felek. Vê şevê vê şevê bîna oxirê bîna şînîgiriyê Bîna komkujiyan, bîna çerxên felekê, bîna awazên xemgîn, bîna gurrîna şewatan, bîna konên reş ên xewnan, dergehên asê yên berbangan, vê şevê Bîna nehê avdarê ji giyanê Qamişlokê difûre. Bîna nehê avdarê ji giyanê Qamişlokê difûre. Vê şevê. Vê şevê bîna Mihemed Şêxo ji deryaçeya bîranînê. Bîna Mihemed Şêxo ji deryaçeya bîranînê tê û tê û tê. Min û stranan bi xwe re digirîne. Min û stranan bi xwe re digirîne. Bîna Mihemed Şêxo ji vê şevê tê. Belê. Bîna Mihemed Şêxo ji vê şevê tê. Fermo. Ez tevî ku roja jinê ya navnetewî duh bû lê bernama me îro e. Belê. Em lê vegerin. Ez lê venagerim. Lê ez ê. Tirsa reyî ê. Belê. Ez ê vê helbestê. Fermo. Diyarî çend xanimên ku di komkujiya Barîsê de. Belê. Di ketin nav refê şehîda. Belê. Sakine Cansiz, Fîdan Dogan û Şeylan Söylemez. Belê. Her wiha Diyarî hemû keçên û jinên vê welatê me yî birîndar ku bêhna Mihemed Şêxo îro jî hev jê tê. Fermo. Di serî de jî Narîn Ebas, Hêvar Hesen, Canê Bilûfer û Bêrîvanê û hemû keçên Kurdistanê wek mebûd ê ku taybetî di nav refên gerîla û YPG'ê de. Belê, fermo. Ji bakurê firîşteyên Qurnefîlê. Di kîjan bayî de ez ê pêrgî saya çepera berfa we werim? Di kîjan şevê de ez ê derbasî wa xewna ku bi revan tevizî bibim? Ma tiştik heye ji spî bilindtir? Dipejirînin ev bijang vebin eger dar li ser neyêne çandin. Di kîjan xewnê re derbasî hilkişên we yên ji sinatîk û tirsan bibim, di kîjan çeperê berfê de dikarim derbasî tirsa ku ji ya ku ji xûzikê û sar bibim, kîjan firîşte dikanê Dikane bêyî we bifire, kîjan Xwedaya bêyî we layîqî jêr nimêjkirinê ye, firîşte, Xweda û ax. Û ew ax û ax! De bêje bila ev bilûr van şeqam û bajaran ji we, ji jûrê we, ji revên we, ji va xencera ku dide awaza li ser sîngê we. Bike ava xewnan û di tamarên ser bijangên we re bixindirîne, têr nabin em. Em wek wa gotina ku di gewriya we de bi kêndira dengê we ve daleqandî û xwe li ba dike xwe kujin. Em xwe kujin. Li ser eniya me hatiye nivîsîn ku em nikarin zarokekî digirî bi kenandi bidin. Helbesteke xemgîn şakirin bidin. Çar gulan, çar çivîkên perzerik, çar çiyan bi nav bi navê çar şehîdan bi nav bikin. Em xwe kujin. Belê li ser eniya me hatî nivîsîn ku em ê di nav bê û bêhnê de di lêdana tîrêjan de, di xewnan de li jehrê, li tawanbarî û mirinê bigerin. Li ser eniya me hatî nivîsîn ku em ê hezar zarokî lal di sîngê xwe de tîmar bikin, hezar şêrên bê diran di daristanên xwe de bi gewde û hezar û hezar teyrên baz di hilma xwe re nû û şerdar bikin. Lê ji ber ku em xwe kujin, çar gulan, çar çivîkên perzerik, çar çiyan em nikarin bi navê çar şehîdên zarok bi nav bikin. Zîlan ji te hez dikim, te çiyayê Cûdî şewitand. Dîlan ji te hez dikim, te baş jehr kir û nimêj li Xweda herimand. Reyhan ji te jî hez dikim, te Adamê bav ji cinetê qewitand. Şêlan ji te jî hez dikim. Di kêlîka qirêj de te gerdûn zîviran û li ber lingê xwe cemidand. Ji we hez dikim, we navek li bêdengiyê kir, we mirinbendik derizand. Ji bakurê firîşteyên qurnefîlê bihuştek li ser baskên çar çivîkan direve min. Ev cara yekem e ez xwe di sînorê welatîkî ji axê dûrtir de dibînim. Wiha diçe û carna wiha ronahî asîmên parve dike. Bi çend tîpine riswa xwe tazî dike û di yê di de jî nebûn û sînorekî dirêj dibe berdêla dengê reva hişîn. Ji hewareya ber neynûkê xwedayekî yê ku rojekê li va sîngî li zingara mayîna xwe digerî. Zarok ne bextqurşînî ketine devê Amedê. Ne bêdeng im, bêdeng namînin helbestên min jî rojekê ji qehremaniya xwe naxwim heya ku tirs têra min bike. Ji asîmanên ku hawarê û lêlûn daye min da nagerim, ne jî ji pêsîrên Kurd axê. Ev nexşa li bedena min bi agirê cîgareyên van qalaşan hatiye sînorkirin. Bi dû, bi wa dûyî, pêrçemûkên bihna tariya min daçekandiye, dibim lehengekî pir tî di çolistana romana welatekî parvekirî de. Berî demekê destê min bendkirî bûn, ji mala xwe hatim derxistin. Ew mala ku ji baranê. Çi sanciyên payîzê hene her tim îmzayên biharê di bin re ne. Ne bêdeng im û ne jî li malan digerim. Ew malê ku di kêlîka zaroktiya min de bihna wan hatiye çikandin. Spas, spas, gelekî spas. Şivan şev baş Şivan. Şev baş kekê Ehmed. Dengên baş tê Şivan dengên baş tê? Belê bre Ehmed. Belê Şivan Kava ji xwe anha li Batmanî ser sera ser çava ez pir kêfxweş bûm vayim dengê te bihîst. Ez jî gelekî kêfxweş im te û bernama te silav dikim Sax bi û sax. vê adarê li we hemûa pîroz dikim. Wey sax bi. Ka te çi ji me re amade kirî? Kekê Ehmed helbesta veger ez ez ê ji te re xwênim. Fermo. Diyarî tevayî dayikên çavlêrêya Kur û keçê xwe yan jî her evîndarekî li benda yarê xwe yan jî dildarê xwe ye. Fermo. Veger. Va diçin. Bela êdî dîtin di xewnan de be û buhar jî ji min re bi bayê xwe porê bişkîne. Lê ji bîr neke, wêneyekê min li paş min dimîne, hilîne, ez têm. Dizanim ku îde bêhna canê min wêneyê pêçekê be. Di xewreçûna min jî wêneya li ber awazê dengê te be. Lê hilîne, ez têm. Bi hatina xwe vedigerînim bîranînên zarokatiya xwe. Ji nuh re şûna leystokin di nîvî demayî dikişênin. Ez ê careke din bi tefşokan qedî lê bigerênim. Erê hilîne, ez têm. Ji neviyên hevalên xwe yên zarokatiyê re dibêjim çîrokên xwe. Şevbihurkên di bin taveheyvê de. Meşên dirêj ên li ser şopa du piyan daweta mirovên di axê re destgirtî bûn. Bi van ez tên, erê bi van. Ji wêneyê xwe bi hêztir tên. Ji ber ku dil kalbûyînê nas nake. Evîna te jî weke rayekî xwe berdaye nava dil û pê re digere gera hesreta salan. Ey me ne. Ez gelekî spasiya destên kekê Ehmed ku te ev derfet jî daye me û Şivan Kava, careke jî ser te. ser çavê min Şivan ser serê min. Ez pir kêfxweş bûm ji xwe û ji xwe wê hayê me ji wê hayê me ji hevdû hebe û her gav jî bi hêviya em bibêjin hewldanên nû û dengên nû û helbestên nû û wisa şevhicranên nû. Ez jî gelekî gelekî te û bernama te û hemû endamên bernama te silav dikim, Spas, karê we spas, serkeftin spas, dixwazin spas. û ji bejna xwe li ber hemû navdarên me yên di vê mehê de canê xwe kirine gorî ji bo vî welatî. Spas. Ez ji bejna xwe ditewênim û we teva silav dikim. Gelekî gelekî spas ser çavê min şev xweş oxira xêrê be. Te behsa heştê adarê kir, te ez mecbûr kirim ez jî lê vegerim. Lê veger. Ka a heştê Adarê avayê. Bo heştê Adarê vê şevê ewrên tijî baran ên çavên dayikên reşgirêdayî yên welatê min. Ewrên tijî baran. Yên çavên dayikên reşgirêdayî yên welatê min bi ser zeviyên bendemanê de dibarînim. Yeko yeko navên wan di rûpelên dilê xwe de dinivîsînim. Yeko yeko navên wan di rûpelên dilê xwe de dinivîsînim û velerzînên wan li ser eniya rojê dikolim. Rondikên wan bi tiliyên Kurdistanê berhev dikim. Rondikên wan bi tiliyên Kurdistanê berhev dikim û gulên xwînê Pêşkêşî destên wan ên ji ronahiyê dikim. Vê şevê evîn wek rûbarekî şeyda ji kirasê dayika min diherike. Vê şevê evîn wek rûbarekî şeyda ji kirasê dayika min diherike û di heştê avdarê de dest bi nimêja azadiyê dike û di heştê adarê de dest bi nimêja azadiyê dike. Spas ji bo te. Spas ji bo te Ehmed. Belê belê bibhir hêmin ji bo em telefona gelekî wa li ser telefonê nehêlin. Mistefa Rêzan şev baş ser sera ser çava. Şev baş mamoste. Deng baş tê? Ji bo te û ji bo mêvanê hêja Hêmin Qeredaxî em gelek spas dikin. Wey spas ji bo te jî ber carê ez dipirsim ez bêm deng baş tê carna tevlihev dibi deng lê dengê te pir xweş tê. Belê gelek spas mamosta em bernama te pîroz dikin em dixwazin di vê rojê jî heştê adarê li tevahî jinên cîhanê jî pîroz bikin em hunermendê nemir Hemed Şêxo jî bi bîr tînin. Erê min got belkî tu ji te wê ku îro heştê adarê lê nehê adarê. Belê ez dizanim lê hinkî dereng hat lê ji bo vê min digot heştê adarê min tevahî. Heştê adarê jî em bêjin erê ji xwe navî çî heger tu tu li me temaşa dikî ji xwe em bibêjin me Di herikîna bernameyê de jî me behsa wê kir û helbest xwendin û em bêjin. Lê dîsa jî Mistefa tê çi ji me re bixwînin? Belê mamosta gelek spas ji bo vê te ev derfet da me em beşdarî bernameyê bibin. Ser çavê min. Navê helbesta min Sebra dilê min. Fermo. Belê spas. Ji lûtkeyeke bilind min li stêrên hêviyê temaşe dikir û xewnên min didan pey hev. Xwedawend jî Kirasê xwe yê bûkaniya spî amade dikir. Her ku çû, awazên hesreta xewneke windayî li dilê min dida. Di gewriya min de man stranên bêriyê. Berî ziman çav dipeyivîn û ji şabûnê diçirisîn. Zebeniyên veqetînê xwe li me negirtin, li dahûla rêwîtiyê dan. Hesret bi hesret Bû lavlav û xwe li dilê min pêça. Belkî biba kelegiryek, belkî biba kelecana hevdîtineke din. Xatirxwestina min bi dereweke spî bû. Dahûla zebeniyên veqetînê ne bes e, derewa spî bû xencerek bi ser vî dilê bi hesret de. Ji ber ku ê dayika kiraskesk hembêza xwe ji min re vekira, Lê ka, lê ka. Rêwîtiya min a welatên cihê bazarên dere û feroşan bû. Bûm koçber li welatên dil qeşa, de sebra min were û derewa spî daqurtîne. Ew awaza ji warên germ û hesretê tê, wê her qeşeya bi ser dilê min de çêbûyê bihelîne û gulê dilê min wê bihareke bêriyê re her dem bipişkive. Loma nekin, da xencera derewa spî kûr neçide dilê min de. Di berbangekî sibehê de ma em ê rojê hembêz nekin, şûna çav bipeyivin, ziman awazên bîriyê bînin ziman. De buharê ka were û vê xencera derewa spî ser vî dilê min hêlîne. De buharê ka were. Sebra min bi te tê, wê bi te re gula dilê min bipişkive. Dayik li benda min e û hembêza xwe ji min re vekiriye. Roj wê bê û awazên bêriyê bibin strana evîna rojê. De buharê ka were, sebra min bi te tê, wê bi te re gula dilê min bipişkive. Gelek spas ji bo we. Erê erê spas ji bo te jî sebra min bi te tê. Tu her hebî deng xweş gelekî spas Mistefa bi hêviya gelek carê dijî em dengê hevdû bihîzin. Gelek spas her bijî. Û tu jî yanî ne tu belav dikî û ne tu yanî car carê wisa xwe lê germ bik. Û helbestek xweş bû bi rastî kêfa min pir jêr hat. Em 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 vê ji vê gotina te em hêzê digirin em ê hewl bidin jê baştir û xweştir helbestan amade bikin. Em gelek Bi rastî em hewcedar in yanî em bibêjin çendîn em karibin wisa di wê çarçeweyê de melevaniyê bikin û li vî zimanî xwedî derkevin wê xweş be. Lê bi her hal gelekî spas ji bo beşdarbûna te û ez pir kêfxweş bûm. Erê erê. Em ê hêdî hêdî dest bi vekirina telefonên xwe jî bikin û bi hêviya ku em bibêjin em karibin hem bernameyê dormendtir bikin hem jî em wateyek din pêşkêşî vê şevê bikin. Bi hêviya ku her û her di şeva hicranê de em li peyvê, li ruhê peyvê, û li xwîna peyvê bigerin û em bikaribin wê peyvê bejna wê bilindtir bikin û em bikaribin wateyên cihê, dîmenên cihê, wêneyên cihê pêşkêşî rihê vê peyvê bikin. Her gav jî zê bînin bîra we bila em bibêjin her gav telefonên me di çarçeweya helbestê de, di çarçeweya peyva kurdî de, di çarçeweya xeyalê de, di çarçeweya afirandinê de ji bo ku em bikaribin hêdî hêdî bernameyê rûnînin û her kes bikaribe Bizanib ka kesayetiya vê bernameyê çawa ye, ev bername armanca wê çi ye û mebest jê çi ye. Jixwe telefon jî wayê di pencereya Ronahî TV de diyar e, di ekranê de hûn dikarin êk bixwaze dengê xwe bigihîne me, şi'rek xweş, helbestek xweş, peyivek xweş û derbirînek xweş û xeyalek xweş em ê pir bi kêfxweşî lê guhdarî bikin. Belê. Hêminê me çi wilo tiştekî kurt wilo em hinekî bêhna xwe berdin li ber. Helbestekî. Tê tiştekî ji me re bixwîne. Tiştekî dê. Helbestek ji bo şeva hicran û ji bo hemû bêrîvanan amade kir. Belê, fermo. Lê heger di nav re telefon hatin, yanî bera em bêjin ew gêwl moral xira nebe. Heger di nav telefon hat ji bo li ser telefonê nesekinin em ez dê karibim hinekî bibêjim raweste û em ê berdewam bikin. Lê em bêjin ka em binerin bise vay vay ciwan ji Sûdan. Ciwan û Sûdan bê çi li hevdû hatiyê. Şev xweş ciwan. Şeva te jî xweş. Çawa yî halê we çi yî li wan dera? Elhamdulillah. Ka? Ez dixwazim roja îro roja jinê cîhanê ye, jinê Kurdan û jinê cîhanê em pîroz dikin. Wey sax bit, sax bit. Û tevayî silav ji we re û ji hemû xebatkarên Ronahî re û ji mîvanê te re. Sax bit ciwan. Gelekî spas ji bo te jî, ji bo beşdarbûna te jî û carek din ciwan, carek din helbestekê, tiştekî amade bik ji bo tu bixwîn. Dengê te pir xweş bû. Karim çi kişe re bêjim. Fermo. Ji me cem me dibêjim bes hinkî helbestê me kin in pir ne dirêj in yanî. Belê her gav ê beşdar bi bera helbestekê yanî ne mercekê yan şertek ku a wî bi dikare helbestek a em bêjin nivîskarekî kurd bi helbestvanekî kurd bi bi dengê xwe bixwîne wê xweş bi fermo. Fermo. Karê bav û kalan. Siwarbûna hespan, rahiştina şûran, çekdariya li meydan, karê bav û kalan, rahiştina mertalan, ew çanda dibistanan, qelem û defteran, ew daxiziya ciwanan, karê bav û kalan. Ne aşiqêm şer bikin, ne aşiqêm talan kin, ne aşiqêm çekdar bin, ji bo mafê xwe em ava kin, rabin derdê xwe derman kin. Xortê kurmancan rabin, qeyd û zîncîran vekin, dengê xwe bilind rakin, bêjin hemû kurd yek in, rabin derdê xwe derman kin. Pêşmergen em şer dikin, ji bo aştî ban dikin, rihê me ji erdê hatin, wek alemê derketin, rabin derdê xwe em derman kin. Destê xwe bi destê hev kin, va kedxaran bitin nekin, bêjin em daxwazî xwedî hêz in, wek hêza şêr û piling in, rabin derdê xwe derman kin. Bêjin armanca aştîxwaz in, bêjin armanca aştîxwaz in ji her çarî ji her çar aliyê welat in. Em ê welat ava kin, ala rengîn li ba kin, rabin derdê xwe derman kin. Wey tu sax bi ciwan, tu her hebî, tu her hebî. Ha wisa xweş e em bibêjin xelat beşdar dibî û telefon dike dike. Wey spas spas spas. Gelekî spas ciwan, gelekî spas. Wey tu sax bi Rebbî. Hesenê me deng tê Hesen? Belê, belê mamoste Hesen deng tê. Kaplan helbestvanê Kurd, xebatkarê kovara Hewara Botanê ji Cizîra Botan ser sera ser çava û halê te çi pêşî ez mecbûr im te bipirsim ji zû dim te nedîtî. Gelek spas ser çava. Hûn çawa Halê baş in? halê xortê me çi ye, halê kovarê çi ye? Baş e, kovara me hejmara heştê jî amade ye, hema hefteyek din re wê derkeve. Hîna wisa berhev dikin yan na? Li vê? Min got hîna wisa berhev dikin yan hî baş e ana? Belê belê, hejmara me ya heftê jî berhev kirin dîsa, dozgeriyê biryar da. Hemû ji bilî yekê hemû ew kirin. Hûn bûne hûn bûne kovara berhevkirinê. Belê belê. Erê Em ê derêxin bila ew kom bikin. Erê erê lê lê dîsa jî ez ez çi bêjim ez helwesta we û em bêjin ew rikgiriya we ez pîroz dikim û ez pir kêfxweş im ji xwe Hesen tu zanibî çiqesî ji we hez dikim ne hewcî ez pesnê we bidim. Ka te çi te çi ji xalê xwe re amade kirî? Min du helbest amade kirine, yek ya min yek jî dixwazim yek Rênas Jiyan bixwînim. Fermo. Helbesteka xwe ez ê bixwînim. Fermo. Lawikê Mezopotamyê ê Esmer. Belê. Xweda zarok hemû kom kirin di bin dara biyê de. Hinek jê esmer, hinek jê zer, hinekî çavhûrik. Ji hevdu xweşiktir û şêrîntir bi sedan zarok. Xweda Xweda bi benikê bi benikê biratiyê ew pîroz kirin û her yekî zimanek da wan. Û belav bûn li her çar aliyê cîhanê. Hînî stran, kilam û lorikan bûn. Bi azadî û serfirazî digotin stranên xwe. Lê yek ji wan na. Lawikê Mezopotamî ê Esmer. Lê belê stran û kilamên wî jî hebûn di dilan de nexşkirî. Kengê bixwesta bistrê kilamên xwe xwe bi azadî, tivingê dengê wî di qirika wî de difetisand. Ser salan dom kir ew rewşa kembax. Lê wî lê wî qet qet dev ji kilamên xwe berneda. Distrandin ji kurahiya dilê xwe. Belkî rojekê birayên wî dengê wî bibihîsin. Wey te wey dest xweş wey te her hebî wey bijît. A te got adin a kê a rênas e? E a rênas e. De fermo. Fermo ew navê çi ye? Kul. Fermo. Kul bê. Li min vegere kulê roj ji berî rojek kesk bi kulman êvaran ji min re bîne, bi himbêzan bajaran ji min re bîne. Yadê gotina ewilîn a zarokan, hejîran, dîlanan, newrozan. Dê xerîbê çavê min bi zorî hîne çavê te bûbûn. Ji derga tu bûyê rêvî, destan teriqîn, xwîn misîn, bê dengî har, barbar, zinar. Şev di êşa lawî de Xelîl Brahîm im, roj di êşa bavî de Simaîl im, êvar qurban. Bê tikî tinê, bê sîjî, bi firek dil, bi teşqele, bi kul. Di nava destê min de can bide, naxwazim ji bilî min bila tu kes li ber te nekevin. Ez ê li ber te kevim, bi van keserên xwe yên qilêrî, bi çavên xwe yên bawî, çendî li benda hatina te me bi teresî, bê an na wê xortanî ber bavê. Her ku ez li aweneyan dinihêrim, rûyê min bi zîka li wan tên xêzkirin, mijan li vecihê de mahîn de kon vegirtiye, di rojên zelal û sibehên xwinavîn de. Bikeve qiraxa rê, bibe tengala bê û bê ta girtî ji rihên laşê xwe yên tijî xwê amade kirine min ji te re benikên tayê. Silûetê te li ser pelên papîrusan dinivîsim, di bin çeng de bi xwe re digerînim, te ji kesên nexwendî dipirsim, geometriya gulê nizanin. Lê tu bi dev û lêv, stû û rû pêk tê ji senfoniyên çirçirkan nîvê şevê havînê. Bê bi şeva bejna xwe li koza deriyê berxikê min bixe, ji vêj ve min xwe xweşî kiriye ji boî te. Ji bişkulên şil morî kirêz kirine li min gerdena te. Çeman ji kerban perikên avê xwe rûçikandin, tu nehatî, dil ketî xurifîn, tu nehatî. Dest avêtin namûsa hechecîkan, tu car din nehatî. Hejîrên ku te jê wan hez dikirin xwe xwarin, tu dîsa nehatî. Ka te ji hechecîk û hejîran hez dikir kulê, ka te neynokê wan nedida bi malê dinyê. Hesretek helbestvanan hebû, ew jî qûnde bû. Ax bê şev û roj li min hatine xezebê, deha te li ku ma? Sipas Seyda. Rey Hesenê me gelekî spas ji bo te jî û ji bo dengê te jî û ji bo bîna Cizîrê te bi ser me di wisa barand. Medresa Sor û Melayê Cizîrî û. Û kesên ew ên ku ez pir ji wan hez dikim li wir. Silavê min li gişa bik Hesen tişt bîr neke qurban. Aleykum selam. Mamoste Cizîr Cizîr her tim li benda te ye. Wey sax bi Rebbî sax bi sax bi. Silavê min li wan bike û û telefonê xorta ji min re bişîn. Ji bo ez karim carê em dengê wan bibihîzim, helbestên wan û tecrûbeyê wan pêşkêş bikim heyran. Bila bila. Baş rihê min. Wekîlê silava û şev xweş. Erdelan. Belê min. Şev baş. Şev baş. Erdelan rê dûr. Amûdiyê min ava ya divê zinekî qedrê te bigirim. Spas. Halê te çi ye? Spas. Çawa ne? Ka te çi ji xalê xwe re hazir kirî îşev? Vê carê bi navê salan diguvêşim. Fermo. Fermo ji ber ji bo ku em karin gişî guhdarî bikin ez te qut nekim. Fermo. Birîna di can de nîşana xwe hiştiye. Birîna di can de nîşana xwe hiştiye piştî salan li pey xwe dihêle. Têrê dike. Têrê dike ku tu temenê giyanên xwe hemî di êşê de derbas bikî her kêliya çavê te lê keve rebeno. Navê ku di nava damarên xwîna min de natebite. Navê ku di nava damarên xwîna min de natebite, xwîna min tîr kiriye îro. Îro zê navê te yek li pey yek rakim di nava hemû helbestên çûyî de. Di nava hemû helbestên çûyî de û yên werin wê sêwî bimînin bêyî navê te. Îro. Îro zê te ji hemî salan bigvêşim, bikujim, tu nebikim, nehêlim te tê de. Hemû, hemû bêrîkirinan bi dar vekim, bi dar vekim di ezmanên êşên xwe de li pêşiya bejna te. Mîna pûtekî tê lal bibe, tê hişk bibe, li hemberî wan bêrîkirina gelo wê çi bibe? Wê çi bibe? Piştî pizrûkên baranên bi destê rondikan girtin. Piştî pizrûkên baranên bi destê rondikan girtin û govenda kovanan gerandin li ser dêmên hinarî, di wir de, di wir de dengê çipkên baranê bêwate dimîne, mîna min vêyî te. Piştî qewareya pengên ken û gotinên te hatin heşkerekirin. Piştî pengên ken û gotinên te hatin heşkerekirin, derewan bi derewan nenixumîne di nava giriyên xwe de. Pêlên giriyê te xewna ber bi jor ve dibe. Pêlên giriyên te xewna ber bi jor ve dibe, piştî ku bin êş dikeve ew. Girî qirêj neke. Girî qirêj neke bi rengê ehrîmanî tenê carekê ji dil bigirî û li xwe mikur were por kura min. Êşa min. Kolçeyên xwînê di spî wê de hatiye çêkirin. Koçeyên xwînê di sipiya çavê min û wê de hatiye çêkirin, dema dipejiqî hev veqetandin di rûyê me de. Di wir de her kes dikare me bixwîne û qen çîrokê nas bike. Bawer nekin ji min. Ne dikarim wê bigivêşim, ne jî bikujim di dil de û ne jî wê bihêlim. Derewan dikim li xwe çare winda ye winda. Dibe ku ez rojekê werime bîra te. Dibe ku ez rojekê werime bîra te kê di taya dululî û poşmaniyê de ji qidûm bikeve tê li mirina xwe bigere li wir. Piştî tu ji hêl bikevî û tu hemû rengên mirinê bi saxî bibînî wê çaxê. Wê çaxê wê mirin porê te bi pêçiyê min şeh bikî. Wê çaxê wê mirin porê te bi pêçiyê min şeh bikî dizane ku min di win de şeh dikir. Termên te bi rondikên tîpên helbestê min wê werine şiştin. Wê jiyan destê xwe ji te bibire û ne tu ji wê. Wê te ber bi wêvekê de bişîne weke bûkekê ber bi cîhana mirinê ve. Li wir kî dizane? Li wir kî dizane dibe rojekê em pêrgê hev werin? Lê wê çi bibe? Kî dizane? Ma te ji bîr kir, ma ne ez mirî me ji wê rojê de. Ma ne ez mirî me ji wê rojê de. Ya Rabbî ya Îlahî. Ya Rabbî ya Îlahî. Ya Erdelan ji xwe ez nizam sê bêm çi lê gelekî spas. Spas ber ku derfet dana mamoste. Ji bo êşa te û ji bo bêrîkirina te û ji bo derewa ku bi derewê dinixume û hema ji bo hemû tiştî. Lê bi rastî hema dawiya wê te derba malmalê xist ha. Dest xweş û bi hêviya bi hêviya berdewamiyê û tu ji pişt vê peyvê venegere û ji pişt vê helbestê venegere heta ka binivê hûn ê çi ji hevdû fêm bikin. Ji xwe Amûdî ji xwe Amûdî serhişk in gerek tu nas bike. He baş rihê min. Gelekî spas û şev xweş û gelekî spas qurban. Û ji xwe jimarên telefonê jî ji xwe xuyan ji bo mesela telefona û beşdarbûnê û hêmin tu bi xêr hatî dîsa. Spas. Em ketin ne? Ê derd û kul û hesret û birîn û bêrîkirin. Di vê şevê de de te bihar anî me bara helbesta çêbû. Erê em çi Wele xweş bû yanî gelek helbest wisa rengîn û hemû rengê û şêweyê gul û nêrgiz û çiçek. Çi bikin em bêjin hest in û birîn in û xewn in û bêrîkirin in û xatir. Çi xweş e mere mîvanê bernamekê mere helbestê xweş guhdar bikî. Rastî yanî wisa. Navî çi yanî her mebesta me jî ew bû em bikaribin pirsa helbestê gur bikin. Em bikaribin parzemîn û zeviyên vê helbestê berfirehtir bikin. Tecrûbeyê em giş wisa bûn. Me dest pê dikir, şikestî bûn hevokên me, rêzimana me, em bibêjin rastnivîsîna me lê hêdî hêdî mirov dikeve yanî peywendiyek, hevaltiyek, dostaniyek, rihek navbêna mirov ziman de hêdî hêdî tê dirustkirin hetanî ku mirov bikaribe xeyala vî zimanî zift bike û bikaribe xwe derbibire. Ka ez ê behsa hinekî behsa pirtûka bikim heyran, berê em xwe ji bîra bikin. Dikarim wilo ji min re bi kurtî behsa wan bikim. Weşanên wa, salên wa, navên wa. Pirtûka min a yekê çîroka neynikên şikestî bû. E. Ew di salê wala min ji bî çapa. Li ku hat çapkirin? Pirtûkê min a herî yekem. E. Me bi erebî çap kir. Li Beyrûtê ew hat çapkirin. Ez 18 salî bûm. Ji xwe wê çaxê tu li wir bû ya tu ne li wir bû? Ez li wir bûm. Û a kurdî? A kurdî a yekê di salê du hezarî de. 2000. 2000. Min çap kir. Belê ew çapa yekemîn salê 2000 bû. Belê. Û 2003 min çap Em em xwe ji bîra nekin, em ê behsa wan bikin. Esman Derwîş ser sera ser çava. Deng tê? Çav ser gulam mamoste. Esman çawa yî? Gelek spas. Ez li Denîmark dimînim. Wey ez pir kêfxweş im. Xelkê ku yî bi ser berî em derbasî çîrokê bibin. Ya ji Kobanê me mamoste. Wey ser çava. Kobanî pir pir kêfa wan pir ji bernama min tê me fêm nekir çi meseleyê. Ji ber ku ji xelkê Amûdê pir hez dikim belkî. Nizam bi xwe re. Wela te bersiva xwe da. Tiştek dortê me de heye, tiştekî muşterek dortê me de heye, ez nizam çi ye. Ez ji te re helbestê bêjim em ê pê re bidim mamoste. Belê, te çi ji me re wisa amade kirî? Helbesta xortekî Kobanê navê xwe Zekeriya Mistefa ye. Belê. Xwe helbestên xwe berê li ser tîrêj dot net belav kirine. Tiştekî xwe belav nekirê wek pirtûk. Zekeriya Mistefa a niha li Kobanê ye yan? Niha li Kobanê bes ez bi xwe li Denîmark im niha. Erê ez lê dîsa jî dizani te telefona wî bişanda bi kêmanî me têkilî pêr kiriba madam dinivîsîn û tu dibê Belê wê pir xweş ba lê ka ana min guhdarî bikin pişt re. Biborîn, biborîn li min hêviyên xwe, hêstrên çavên xwe, jiyan ne wekî min xwestî bû, hêviyên min li ser lêvê min pûç bûn, li min bûn zindan dayê, biborîn li min germahiya destên xwe, tarîbûna rojên xwe. Bêdengiya vî welatî ez bêdeng kirim dayê germahiya rojê, tarîbûna şevan, cudabûna demsalan lê lê dimîne welatê dilsaran dayê biborîn li min bêhna top rihanan, dîlok û çîrokan, hevhenark û pîriyan ez sûcdarê bêhna destan im dayê. Ez ji mirinê peyda bûm, li min biborîn dayê, li min biborîn anê. Wey tu sax bi, wey tu her hebî. Gelekî spas Mistefa ji bo beşdarbûnê û te got Zekeriya çi bû navê wî? Zekeriya Mistefa. Zekeriya Mistefa. Gelekî spas, gelekî spas û wekîlê silava û bi hêviya em dengê hevdu bibihîzin. Can Welat, şev xweş. Şev xweş xal. Halê te çi ye? Ka te çi ji xalê xwe re hazir kirî îşev? Xwedê xalo min du helbest hazir kirina. He bes ema ne dirê ema ne dirêj bin ji ber ez tirsim bernama me qut bikin ha. Na na baş e du helbestê li ez lez heke tu wext bidê min du helbestê li xwe ji min dixwazim Çend deqe? diyarî bikim. Du helbest in. Erê yekê ji wan îşev bixwîn carek din me yekê dibin bixwînin o. Ê baş e xal. De ya. Gula ji bo te çêdikim. Gulan ji bo te çêdikim bi rondikê çavşîn dikim. Min kî heye ji te pê ve can ji bo te pîr dikim. Rayên dilê min biqetînin, xwînê ji min biçikînin, gulê min tev biçilmisînin, ne poşman im ji bo te. Ma min çend hene weke te. Bes ku bigirin şopa te, dîdar û xweşlevhatî qet nîne wek wîrokê te. Ez im aram, ez im saman, lê nika bê te qet biqedînim. Tu wî ji min re jiyan bêhna didim û distînim, bêhna didim û distînim. Wey tu sax bî, wey tu her hebî, tu her hebî can. Bera em dengê hevdu bibihîzin ji ber li ser xetên xelk ji ber wê ez hinekî dilezînim ji bo em xelkê em xelkê gelkî ser telefonê nehêlin qurban. De baş şev xweş û gelekî spas ji bo beşdarbûna te. Dengê min tê? Belê xal. Ehmed Ehmed şev xweş. Ez bawerim qut bû. Lê dîsa jî Ehmed Reşo. Şev baş. A deng tê? Şev baş, şev baş. Wey ser çavê me Ehmed Reşo tu yî yan? He, Wey ser çava tu ji ku telefon dike? Ji Minbicê. Wey ser çavê Minbic, tu li Minbic çi dike ma ne xerab o? Erê wela Minbicê. Ka tê çi ji me re bêjî îşev? Ez ê ji we re bêjim şev baş û. Te tiştek wisa helbestek tiştek wisa ji ber nekiriye. Em ê bêjin. De fermo. Êdî bes e em rabûn. Êdî bes e em rabûn li her derê bela bûn. Êdî bes e em rabûn li her derê bela bûn. Pişta me YPK'ê ye. Li xwe guhdarî neke Ehmed dijî dibêj. Pişta me YPK'ê ye rojê berê tev da çûn. Ehmed li xwe guhdarî neke Ehmed bêje. Dengê televîzyonê kêm bik û serrast bêje, wext teng e. Da me YPK'ê rojê berê tev da çûn. Êdî bes e ka Zîlan. Êdî bes e ka Zîlan Ronahî û Bêrîvan, Heval Viyan Bêrîtan. Rabûn banga Ocalan, rabûn banga Ocalan. Ehmed Reşo ser sera ser çava gelekî spas ji bo beşdarbûna te. Bi Xwedê deng baş nehat min. Kawa ji Libnanê Kawa şev baş. Şev baş hevalê Ehmed. Wey tu çawa yî? Baş sax bi. Kawa halê te li wir çi ye? Elhamdulillah diqedi. Ka tu şi'ra û helbesta çawa ne? Em gelkî baş in. Zê helbestekê ji te re bêjim komîdî Şuxlê Amûdî ya. De bê hema xeber me ber tê tune min tê mala me xerab ke. Na na xeber tê tune. De ka bêj dengê te heta ji te bê de bera deng wilo zelal bi. Ê de. De fermo. Li her gundekî dîkek gundê min hemî dîk in. Bi kemik û perîk in her yek ji wan rengek e bi nav û dengek e. Sînga wan tev de bel in fener û çira gel in. Hinik ji wan dinivîsin, hinik sozyalîs in. Hinik beg û axe ne û hinik mamoste ne û tev de jîr û zane ne. Bi hêviya rojek rind, rozî virî li gund, berî ro here bilind, hîna dinya sibe ye, dengê dîka qube ye. Dengê dîka qube ye, kes ha ji wan tune ye. Min pirsî ma çi heye, goyê dîk tev de bibin yek. Sor û spî û belek û pê wan hene gelek. Mane heya roja din tev de girî û gazin, kes nebû dostê yekî din û kes nebû xwediyê yek gotin. Dîsa hêvî di dil de şikest, dîsa dil ma melûl û mest. Heya duwazdê Azarê ser hildana buharê, ketim nava wî şerî û dil ji kêfa re firî. Mil hevalê xwe nerî, ji dawî heya serî tev din mirîşkin bi perî, bê tirs û şerm û fedî. Mij kurkekê pirsî, Min ti kes li min nebû xwedî û min ti kes nedî li pêşî, li min nerî û kenî, gokarê dîka azan e. Ne şer û serhildan e, tirsa dîka zindan e. Piştî demek derbas bû û tiştê bû û nebû, dîsa dîk giyan hevdû. Bi hev re vekin pelek nû, ne pir dereng gelkî zû, tiştê çû nedin dû. Dîsa ketin qirka hevdû, ê bi hev re herin civîna qertel, hazir kirin peynûs û pel, go derman bikin birînê gel. Tiştê me kir xera kirin. Dewsa nigê xwe şopandin û pişistê xwe xurandin. Dewsa nigê xwe şopandin û pişistê xwe xurandin. Got dîsa qertel em xapandin. Karê dîka azan e, ne şer û serhildan e. Tirsa dîka zindan e. Li warê dîka serhilda buhara gela rabû. Mirîşk û çêçik dîsa giyan hevdû. Got çima dîk tem rêber û sermiyan em mane perîşan. Çêçik hinik ji wan bûne tensîqiyat û hinik mane ciwan û mirîşk li ser hêka de kurik man û zîxan ji xwe li wê navê man û berê min gotiye karê dîka azan e ne şer û serhildan e û tirsa dîka zindan e. Bawer bikin warê tê de heye dîk û mirîşk. Û çêçik û zîxan ew war bê hêvî ye û yê tim bimîne sêwî ye. Wey tu sax be, wey tu sax be, wey tu sax be, wey tu sax be. Ji xwe hemû tiştê te got destê te de îha îşê me jê tune yî. Gelekî spas Emer ji Kobanê deng tê. Şev xweş xalo. Wey ser çavê me, wey gelekî bi xêr. Çawa yî? Wey ya ez nizanim zê bê çi cara ji ber hinek dostê min jî li Kobanê hene ez bêriya wan dikim ji ber wê ya wexta dibê Kobanê ez hinekî dilerizim. Walla em gelekî silava dikin kurmancê me li derve Ewropa em gelekî spas dikin wana. Sax be. Ez dixwazim gotinekê bêjim. Fermo. Divê Kurdistan gume gume me leş û li war û kume dijminê me tirkan in îşalla wê bikujine û li Iraqê û li Urdun bê wella li erdê kurd in dinya çerx û felek e Kurdistan bû çîçek e çîçeka me mezlûm bû Kurdno rabine ser xwe ye wê nefsê biterkînin wê buxdê biterkînin Kurdistanê bistînin. Wey Emer sax bi rihê min wekîlê silava qurban. Gelekî spas ji bo beşdarbûna te, gelekî spas ji Kobanê Emer. Em vegerin. A pêşî te got? A pêşî çîroka nênûkê şikestî bû. Sala 2000 de. Ya din? Ya din siwarên rejiyê. Siwarên rejiyê. Ew 2003 2005 bû bû. Ew 2003 çapa duyemîn ji a çîrokê nênûkê şikestî. Li ku çap bû? Li Berlînê. Li Berlîn. Her sê li Berlînê bûn. Belê. Ji ba çapxana han. Asya. Asya ez bişewtim dûmanê min ji wê ji te hez bike. Ez jî. Ev min nedîtiye vaya. Ez bişewtim. Ez bişewtim. Dûmanê min ji wê ji te hez bike. Ez bişewtim dûwanê min ji wê ji te hez bike. Erê. Yanî berdawiya hezkirinê berdawimiya şewatê. Ev jî 2008. Berlînê. Li Berlînê çap bû. Ev heya niha sê çap jê çêbûn. Tu ji kîjanê ji wan hez dikî bêtir? Ez? Wallahî ez. Belê zarokê min in wilo ev çîroka bes a herî wilo kêfa te. A herî dawî. Ez yekê ji wan ji bêm ka ji xwe re helbestekê bixwînin ji yekê ji wan a te kîjanê raşê. Ez ê ji ew ê ji ez bişatim dûmanê min jê ji te hez bike. Bêtir. Û helbestek heyî bûyî navî. Ez bişewtim. Na di hundir helbestekê de heye. Yanî derbas dibe min ew peyda kirî. Ew tecrûban bêtir rûniştî yanî wisa pê dihesim wisa hestên bêtir rûniştin. Yelê. Di navî çi ye helbestekê te jî wilo ha? Ne dirêj nekin lo. Ne dirêj nekin em ê bixwînin. Lê kuza kêfa te jê rê. Destanên rev û xwe kujiyan. Rev û xwe kujiyan. Belê. Belê. Destanên rev û xwe kujiyan. Ê min belkî ez te pişt re di hundirê telefonê lê ana xweş e ana baş. Tê min qut nekî. Ê te baş. Telefon hat gerek te biskînî. Telefonê hevala hat min jî qut nekirin. Kaz bin rûyê xwe de çawa. Belê. Wa wa li wir. Bilindahiya xwe kujiya asîmanan, xwe rêsaye stewriya nizmahiya revê. Xwe daye berfê nek û bêhna ku bi payîzan avis. Bi ser çirtikên hestên min bi hêviyên ên bi hêviyan xilmaşta xwe berdaye. Çend rûyine çolistanî velû kirine ser wê tacê ya ku ji dara sicikê. Va, va li vir, ji dengvedana qêrîna qêrînên revên min welatekî ji baskan hatiye zayîn. Di xwîna min de alafa şewatên rengên weke bîrê kirinê, weke xwekuştinê, weke rûnahî û germahiya di vê camê de şahiya rojê vê xistine. Ev şûn, ev şûn rêça ne ya çûna te ye. Ev bêhna ku ji nav bê tê ne bêhna te ye. Ji dema ku roj li min baniya ez nema li pêsîran geriyam. Ji dema ku roj li min baniya ez nema li pêsîran geriyam. Min zanî ku ez ji bermahiya şewatan im. Di cografiya destana hebûnê de. Perçe perçe ji van daristanên bidarvekirî bi bedena van çiyan ve. Ta bi ta ji merxên bi rûyê van peseran ve dilop dilop ji van kanî û rûbaran, pêl bi pêl ji bayê van aliyan, ji van demsalên rev û koçberiyê salên vê axê, ax ji vê axê. Welatê vê bêhnê, ax ji vê bêhnê. Tev dibêjin em ne xwîna ji bîr kirinê ne, em destaneke nayêne kuştin. Binêre, binêrin li ser van lêvan çendî peyv miçiqî, çîçek çelmisî, ramûsan zûwa mane. Binêrin li ser van lêvan çendî gulistan li ser baskên çivîkan e. Ma kîjan asîman dê kanibe berê barê destanên rev û xwekujiyan hilgire? Kîjan asîman ji asta xewnên siwarên revok û şikestinan bilindtir e? Her sibehê li ber pencereya min awirên sîng. çiryayî û xewnên kevirên herikî gulistanan tevlî stranan dikin û tayê derûna asîmanên rev û ji ber hev dixin û li dû hev destanan revan û xwekujiyan dibarînin. Wey dest xweş. Gelekî gelekî gelek gelekî spas ji bo ji xwe beşdarbûna te. Ji bo westana te, ji bo helbesta te, ji bo nizam zê çi bêjim, guhdarîkirina te ew jî hunerek bû. Spas ji we re jî bînerên hêja. Spas ji Adarê re jî ku di jiyana me de gelek reşgirêdan pêşkêşî me kirin. Bû sedema gelek êşên mezin. Spas ji bo Adarê, ji bo bîranînên Adarê, ji bo êşên Adarê, ji bo birînên mezin yên Avdarê. Her wiha spas ji bo Newroza Adarê ya ku li pêşiya me ye. Her Adar hûn di xêr û xweşiyê de mîn. Bi navê xwe, bi navê helbestvanê Kurd Hêmin Kurdaxî spasiyeke pir germ. Em ê dîsa hevdû bibînin. Em ji we hez dikin. Ez Ehmedê Huseynî û hêvanê min jî Hêmin Kurdaxî. Hêmin Kurdaxî. Tu tiştekî bêj? Ez dixwazim tenê bêjim ev tevî ku min keçên Kurdistan ku min ev helbest diyarî wan kirin ew navê xwe baş zanin û ew xwe nas dikin. Ez wan vexwendeyî rêça û şûna Sakîne Cansiz û her du hevalên wê û hemû şîran û bêrîvanan dikim. Ev vexwendayî dikim ku şûna wan dagirin li ser wê rêyê herin ta ku em em jî kanibin helbesteke û peyveke peyveke hestedar di di kurawiya dîrokê de biçespînin. Belê. Ez bawer im peyam gihişt. Dîsa jî xatirê we, dîsa jî hezar rehme li gora te bi bavê Felek. Şev xweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.